komploya xwestin roja gelê kurd, jinên kurd û roja rojhilata navîn tarî bikin. Lê bi sekna Birêz Öcalan ku welatek demokratîk û jiyanek azad ev komplo yên ku pêkanî bi sekna wî û fikriyeta wî têk çû. Lê em dinêrin îro îtifaqa ku bi destên NATO hêza gladyatör yê gladyoy pêk dînin tên zanîn ku bi fermî hêzek kontrgerîla ye. Bi destê wan Birêz Öcalan kirin destê Tirkiyede weku serokkomarê ku berê 24 sala gotî jî Birêz Ecevî. Gelo em nizanin çima Birêz Öcalan kirin destê me de. Ji wê rojê heta îro dixwazin pêşeroja gelê kurd û Tirkiye tarî bikin. Ji ber ku hesabê wan di rojhilata navîn de heye, ew hesab jî dijberî gelanin. Ji wê rojê heta îro em lê dinêrin ji 2011 û heta îro kecrîtek girankirî di kesihata Birêz Öcalan de îdame kirin. Weke tevgera jinên kurd, weke gelên kurd û partiya me hedefê hemû pêkhatê dibe. Ew lîstika ku ji hêza navnetewî dixwazin di navbera gelê kurd û Tirk de şer ava bikin û qedera sed sala gelê kurd û Tirkiye bidin windakirin, li hemberî wê em ê bisekinin vê komple vala derbixin. Vala derxistina vê komple pêkhatê xwe zêdekirin û rêxistinê mezinkirinin û tekoşîn û berxwedanê bilinkirine. Em hezar cara di huzura hemû rêhevalên xwe de komplo navnetewî şermezar dikin. Ji bo jiyanek azad wek hevî em ê berxwedanê mezin bikin û bi şiyara ku îro feraseta Birêz Öcalan ava kirî ku bûyê reh di tekoşîna me de jin jiyan azadî, bimre koletî, bimre tecrîd, bêje azadî.